Gelek berhemên balkêş yên nîgarên Iraqî di salên şer de hatin talankirin an jî wêrankirin. Lê niha mîrata hunerî ya welat rûbirûyê metirsiyeke din e, sextekarî û bazirganiya neyasayî ye. Dîwarekî mozexaneya hunera nûjen a Bexdayê dixemilîne. Tabloya mirin ji dagirkeran re bi rengên xwe yê şîn û gewr ji aliyê hunermendê Iraqî yê pêşeng Şakir Hesen El Seîd ve. Yek ji wan berhemên kêm ên serdema wê guhîncî ji gel re tê nîşandan. Ew di salên 1970yan de ber bi dawiya geşbîniya tevgera hunera nûjen a Iraqî ve hatiye afirandin. Ew hate parastin ji şerê sala 2030yan de dema ku Amerîka derbasî Iraqê bû, got 8000 berhemên hunerî hatin dizîn û wendabûn. العراق بعد 2003 Piştî bêserûbiniya ku li Iraqê çêbû, piştî sala 2003 hin kesan ji rewşê sûd wergirtin û ji bo berjewendiya awborî hewl dan ku berhemên hunerî saxte bikin. Tabloyên Seîdê got koma hunera nûjen a Bexdayê li gel wênesaz û peykersazê Iraqî Cewad Selîm damezrand, dikare di mezadê de bigihêje $100,000. Malbata hunermendê Nemir dibêje got wan bi serkeftî rê li ber firotina gelek sextekariyên berhemên wî girtiye û bi berdewamî têkiliyan bê mezadgeh û galîriyên navdewletî re bo sextekarî nebe. لدينا أرشيف شبه متكامل. Şensê me hey ku piraniya arşîva berhemên bavê min li ba me heye ku ji 3000 berheman pêk tê. Wekî din em bi galeriyan û mezadgehan re têkiliyên xwe didomînin û piştrast dikin her berhemek tê berdestê wan bê şêwira me nîşan nakin. Yek ji mezintirîn danhevên hunerî ên ku ji mozexana netewî ya hunera nûjen li Bexdayê wendabûne, hin ji berhemên hunerî yên herî bi qîmet di sedsala 21yan de di nav wan de hene. Rêveberê berê yê mozexanê Elî Elduleymî wiha dibêje. اكو عمل Di mozexaneya hunermendê Iraqî Faiq Hesen de berhemeke hunerî heye ku berî çend salan li Îmaratê hat bû firotin. Me dawî li vê hewldanê anî û danûstandinê di navbera wezaretên derve yên Iraqî û Îmaratî de hêj berdewam in. Lêbelê di cware ku mirov asta rasteqîniya berhemên ku wendabûne diyar bike. Digel semyanekî nebelgekirî ku ji hêla rêveberiya berê hatiye nivîsandin. Hîna jî gelek ji berhemên hunermendên Iraqî wendan e, pêwîstî bi lêkolîn û lêgerînê li ser wan dibe. Luqman Ehmed, Dengê Amerîk.